Dêmarî, Egîtê Xwedo, beşa çara. Almasa diya Ûsiv zû da ve texmîn kiribû ku kurê wê hatiye guhastinê. Kêm xeber dide, mîna berê nîne. Niha her gelekî bejn û bala xwe dinihêre. Li ber neynikê bi dûr nakeve. Dixwaze qeşeng û bedew be. Almaz di dilê xwe de şad bû, wekî heye tune Ûsivê wî çav berdaye qîzekê. Lê ew kî ye? Jê re ne eyan bû û rê firset lê digeriya ku jê bipirse. Ya kurd serê pirsê wiha vebû. Dê jê pirs dike û siv jî wê venaşîre û jê re hemû tiştê dibêje. Ya dê, min ê zû dereng ji te re bigota. Ew dibêje, Niha ez dixwazim bizanbim ka fikra te çi ye di derheqa vê pirsê de. Şika almasê diçû ser qîzên gund. Lê tu cara şik nedikir ji bo karê. Wê ku ew yek bihîst demekê ji guhê xwe bawer nekir. Kara dergîst ya Cemal? Erê dayê, ne tu zanî kaxaza Cemal ya reş hatiye. Paşê qîzên mîna karê hene? Qusûra karê tune. Ûsiv, ez zanim, dê bergiliyê kur da tê. Lê xelq, der û cînarên me wê çi bêjin? Lê karê te qet jê pirsiye ew qayîl dibe an na? Qayîl nebe jî yeke ez ê lê birevînim. Ûsiv bihenek dibêje û dest yê dê re dibe. Ez qurban Ûsiv, tiştên isa neke. Karê dergîs ye. Paşê ji bo me nav û hurmetê me ne pak e. Dê nizanî ji şabûnê, nizanî ji xofa revandinê bi terekê tev dibe. Şîreta didê. Ûsiv jî di bin bêvila xwe de dikene. Lê tu bawer dikî weke ez tiştekê isa bikim? Dayê. Heta ku razîbûna karê tune be. Tiştên isa dibe? Ax lê vebû. Pencên tavê nû avêtibû li ser çiyayê bilind. Tebiyet, jiyan heşar dibû. Ûsiv hespê xwe yê têrxwarî, destkêş anîbû ser kaniyê ber avayê êtîmxanê av dida. Wî zanibû ku di vê saetê karê ji malê diçe êtîmxanê an jî ji êtîmxanê diçe malê. Hespan têr av vexwaribû, sekinîbûn. Lê Ûsiv karê nedidît. Wî her tim hespê xwe danîne ser vê kaniyê û caran rastî karê dihat. Pê re xeber dida. Karê wextê dinihêrî dor bera kesekî nêzîk tune, disekinî. Silava Ûsiv vedigirt, bersiva pirs pirsyarên wî dida û dîsa bi lez diçû. Vê carê wextê wê texmîn kir ku Ûsiv hîviya wê sekiniye, lê wê nabîne, qezbende nêzîk çû wekî Ûsiv wê bibîne. Siba te bi xêr be, karê. Ûsiv wextê karê dît silav dayê. Tu xwe ne bilezî. Ez dixwazim bi te re xeber bidim. Lê nizanim kengê û li ku derê. Bêje Ûsiv, çi dixwazî? Karî serî li ber de sekinî bû û di dilê xwe de texmîn dikir Ûsivê çi bêje. Hema li vir? Lê kî derê? Karê, wekî ez bême malê, tê min qebûl bikî? Pirseka min e ferz heye, ji te re bêjim. Karê demekê fikirî, bersiva wî neda. Bi lez çû xebatê. Dilê wê dikuta, sûret lê sor bibû. Vîktoryayê ew yek texmîn kir, li kêleka wê rûnişt û gotê, Tu îro bi terekî, karî, çi bûye? Çima dîsa tevev bûyî? Dibe ku kurik nexweş ketiye? Dewekî na êdî çi difikirî? Çima em dikarin ewqas zaran xwey bikin, nikarin wî tifalî jî xwey bikin? Ne axir Badalyan bi xwe jî ji te re gotiye ku wî bînî vira an jî heger naxwazî wê hemû cure alîkariyê bide te wekî tu bikaribî wî mezin bikî. Hemû heval û hogirê te jî li ber te sekinîne. Çima tu ber xwe dikevî? Na Vîktorya, ji bo kurek êdî çi bifikirim? Çi bûye, bûye carekê. Qey di qedera min de a hatiye nivîsandinê. Karê got û bêdeng ma. Çi ye? Dibe ku dîsa wî Mecîtî pêşiya te girtiye. Tişt miş ji te re gotiye. Karê, xayinga min. Tu ya şîreta nînî. Bi nû ve ez te şîret bikim. Tu bi xwe dikarî dinyayekî şîret bikî. Xwe bi nû ve Cemal paş de venagere. Çima tenê Cemalê te çûye venegeriyaye? Lê kanên bavên van zaran ku niha em xwey dikin. Şer e, lê çi dibêjî? Tu baş zanî, ordiyên me wê van faşîstên devbixûn êdî ji welat radqetînin. Lê ew bi saya çi? Bi saya xûna hezaran cemalan e. Bi vê yekê nabe. Dilê xwe fire bigire. Jiyan hela pêşiya te ye. Ji xortên ku çavên wan li te ne, bi fikra min di nava gişka de ez ji bo te yê herî hêja wî Ûsivî dibînim. Tu zanî wekî mayîn aqilê xwe bike. Nizanim Vîktorya, ez ketime nava du keviran. Karê êvarê dereng hate malê. Kesirî bû. Xebata rojekê ya giran û fikir mitalê qedera wê ew ji hal xistibûn. Xwest bikeve nava nivîna, rehet be. Lê kete bîrê wekî Ûsivê bê. Zû zû mal da hev, sobe vêxist, da ku tîn bikeve odê. Xêleke xurt şûnda derê wê nerm kutan. Karê hahanga rabû, zanibû Ûsiv e. Lê sekinî, demekê fikirî derî lê veneke. Bêje careka din bê niha bêkêf e. Lê qey bêjî destekî nediyar Ew ber bi derî tav da, berê ewlin li ber neyînkê sekinî, li xwe nihêrî, porê xwe rast kir, derî dîsa kutan. Wê nerm pirsî, Kî ye? Ûsiv hêdî navê wê hilda. Karê ku derî vekir, ew bi lez hate hundir, derî pey xwe girt. Ûsiv, Min nedixwest derî li te vekim. Lê, lê nizanim çima. Wê li çavê Ûsiv nihêrî. Karê, ew çi xişûş e di dilê te de, wekî esa di dilî. Çima min re rast nabêjî? Na ez hatime. Gere tu dilê xwe li ber min vekî. Heger naxwazî ez ê paş de vegerim. Ûsiv nêzîk pêşberî karê sekinî bû. Nizanbû çi biguta. Ûsiv destê xwe bir bin çenga wê, serê karê hilbirî û herdkan li hevdu nihêrî. Ûsiv bi herdu destan girkê milê karê girt. Wê terecanê va zanibû ku lingên wê ji erdê hatine birînê, di hewê de ne. Wê serê xwe hêdî danî ser sîngê Ûsiv. Ûsiv bi hezkirin ew sîngê xwe ve guhaşt. Ji kela dilê ciwankê ew qey bêjî ji vê dinya heq biriyan. Agir alava dilê her di ciwana tevev bû. Germayîke xweş di weynaxê wan hilgiriya û bi xwe jî texmîn nekirin çawa lêvên wan gihîştine hev. Karê bi temamî teslîmî Ûsiv bibû. û wî bi herdu destan nav kêlka wê girtibû. Karê mîna kar xezala beyanî di hemêza wî de dipirpitî. Ji wê xezaliya cinetî karê zû hişyar bû, tenê hêdî behskirin got, Ûsiv! Dema dinê ew ji hemêza Ûsiv derket, li ser kursiyên li ber text rûnişt, bi herdu destan li serê xwe girt, xêlek ker bû. Paşê rabû, kursiyê bin xwe da Ûsiv, bi xwe ser nivînê xwe rûnişt, gotê, Rûnê! Ûsiv rûnişt. Xêlekê xurt her di bêdeng rûniştibûn. Nizanbûn ji çi dest pê bikin. Paşê Ûsiv serê pirsan vekir. Karê, ez hatim em tevayî qerar bidin. Bi vî terî hem ji bo min hem jî ji bo te dest nade. Qederê wiha kiriye. Miletê me esa dibêje tu xaxa zanî. Ti kes ji ber qedera xwe nikare bireve. Çawa tê kevşê qedera min û te bi hev re hatiye girêdanê. Kê zanibû wê wiha bibe? Ez zanim Ûsiv. Tu kes ji qedera xwe nareve. Lê wê gotina pêşê me jî bîr neke. Siba xweş, di sibê de xweş e. Ez porkurê, di ber kîjan derî de li ber xwe bidim. Hêviya min di vê dinê de diya min e feqîr maye. Kera dilê wê dîsa tije bû, xwest fikra xwe dûmayî bike lê xeber di gewriyê de ma. Ûsiv di ber dilê wê de hat. Ezîza min, çima esa dibêjî? Lê ez wek sane tu min xerîb hesab dikî. Xebera Ûsiv jî biriya. Wê demê nizanbû çi bigota. Wekî kela dilê karê dayne. Karê zûtirê hate ser xwe. Mîna her tim rast fikirî. Ûsiv, niha di vî halê min î nepak de, wextê derpa jiyanê min ketiye, yek lazim e destê xwe dirêjî min bike. Ez ji te, ji xemxuriya te dilxweş im. Karê dixwest tiştek bigota, Ûsiv giliyê wê birî. Ez qasê reyê xwe ji te hez dikim karê, lê tu li gune gune çavê wê nihêrî. Pirsekê bide min. Ûsiv. Karî demekê xurt fikirî û bi hemdî xwe got, Ez naxwazim ne te ne jî xwe bi xwe bixapînim. Hezkirina Cemal di dilê min de herî gur e. Ji min nexeyde, ez naxwazim dilê te biqusînim. Heger bêjim wekî di pey Cemal ez ê bikaribim ji yekî din ê hez bikim. Karê serê xwe bilind kir, li Ûsiv nihêrî ku li tevevbûyî û bêsebir leviya bersiva wê bû. Karê hinekî xwe ker kir paşê dûmayî kir. Ez jî, Cemal jî. Timê li ser wê fikrê bûne wekî di nava heval û hogirên wî de xortê herî biaqil tu yî. Ûsiv ku ev yê bû wekî pey ew qas nêzîkbûnê, kareyê pirsa dawiyê bidê wekî ew jî mîna wî hezkirina xwe diyar bike. Pey vê gotina karê, xêlekê xurt ker difikirî. Qey bêjî pêla bayê sar hat, ser kela dilê wî re bihurî. Paşê li ser gotina karê kûr fikirî. Xwe bi xwe jî texmîn kir ku gotina wê bi heq in. Hezkirina mîna ya wê û Cemal, isa zû nikare bitemire. Lê bi rastiya jiyanê dinihêre. Zane wekî pey tiştê çûyî nakevin. Ku ber dilê wî de bê, dibêje wekî wê û Cemal di nava heval û hogirên gund de ew ecibandine. Ji wê gotina karê tê kifşê ku rastî ew wî hez nake. Lê qebûl dike ku jê re bibe hevala jiyanê. Wê fikrê dilminî dida wî. Lê dilê wî ji wê gotina karê birîndar bûbû. Nedixwast xwe kêm bike. Ji wê re got, Ez nehatime ba te ji bo recayê. Wekî gunê xwe min bînî. Ûsiv! Karê got û ji cihê xwe rabû, ber bi wî çû. Ji min nexeyde, tu hê min ji nêzîk ve rind nas nakî. Çi ku dilê min de hebû, min ji te re rast got. Lê dilê min ji min re dibêje wekî xortê mîna te hêjayî hezkirinê ne. Karê got û bi dilovanî destê xwe danî ser serê Ûsiv ku berjêr dinêrî. Ew ji cihê xwe rabû, çavên karê yê bi aqil nihêrî û hemêz kir. Her dik demeka dirêj di nava odê de hemêza hev de bûn. Ji ramûsanê têr nedibûn. Paşê karê ji hemêza wî derket, çû li ser nivîna xwe rûnişt û gotê, Nîvê şevê ye êdî, Ûsiv. Here. Ûsiv hat, li kêleka wê rûnişt. Destê xwe di siyê wê re bir, destê din bir nava sîng û berê karê. Karê bi her du destan destê Ûsiv girt, li çavê wî nihêrî. Hêdîka got, Ûsiv, tu çi dikî? Demekê wê xwest ku nehêle Ûsiv nêzîkî wê be. Paşê destê wê berda hatin û azayî da destê Ûsiv. Xelekê xurt bi hev şa bûn, paşê Ûsiv hêdîka gotê da, Karê, destûrê bide ez ê şev li ba te bimînim. Karê deng nekir. Bi herdu destan çavê xwe girt, hêdî piştosan ser nivîna xwe pal da. Di dereqa vê yekê de wekî Ûsiv û Karê qerar dane ku bi hev re bizewcin. Mîna bayê birûskê di nava gunda bela bû. Pistepista jin û bûkên gund bûn. Her yekê tiştek digot. Mêrên gund bi dil li ser qerara Ûsiv û Karê şa dibûn. Qedir û qîmetê Ûsiv di nava gund de rind bû. Ka hemû xort mîna Ûsiv bûna, gundiyan ji hev re digotin, Wele Ûsiv û Karê hêjayî hev in. Karê li ber çavê me mezin bûye. Qîzên mîna wê kêm in. Nav û namûs, jîr û bi xîret û xebatkar. Qedera wê feqîrê jî wiha bû, çi karî bikî? Qîz û jinên gund li kî derê rastî hev dihatin, xeberdana wan ew bû. Daweta Karê û Ûsiv bê heytehol, di nava koma qewm û pizmam, heval û hogiran li nav xwe de derbas bû. Serokê kolxoza gund hîvîkirina Ûsiv qebûl kiribû, pezeke kok dabû wî, Ûsiv jî ji neya cînar araq û şerab anîbû, hinek êmîş anîbû. Di nava mala Ûsiv de êvarekî berhev dibin, dixwin, vedixwin, wan her du ciwanan pîroz dikin. Wê êvarê gişk bi dil eşq û şa dibûn. Dîrektorê êtîmxanê Badalyan kasek rakir û gotê, Di van rojên ji bo welatê me yê bi zehmet de, Em di bext û mirazê hêja digîne hev. Karê, Badalyan berbirî wê bû. Tu hêjayî vê yekê yî, wekî di derheqa te de bi pest xeber bidin. Ev gotina êzdiya ye, wekî şêr şêr e, çi jin e çi mêr e. Ev gotina ji bo jinê mîna te ne. Li vira jî şer e. Min ê bo gota şêrê hê mezin û tu bi xwe xebata xwe. Bi şixulê xwe, bi nihevşandina xwe didî kifşê. Wekî şer tenê pêşê mêra nîne. Ev zarên em niha xwayî dikin û bê dê û bav mane ji rûyê Almanya faşîst de ku îro dihedime. Serketina me nêzîk e û rojên bextewar xweş hêviya me ne. Keda we û ya bi dê hezar yê mîna we di vê serketinê de pir e. Ez ji bo te û Wusif ya here qenc dixwazim. Ji bextewariya merivan gelek tişt ne hewce ye, karê xwe bi xwe difikirî. Hezkirina di dilê dualî wê hesab dikir ku ya here sereke ye, bo ku bi dîtina wê hemû kêmasî û bêbextî, yekbûn û belavbûn ji wê dest pê dike. Di pey daweta xwe ya biçûk demeke xurt derbas bibû û çawa dibêjin ew û Ûsiv ketibûn kirasê hev. Carina rûdinişt difikirî ew çawa bû wekî pey Cemal wê tiştê isa kir. Xwe bi xwe jî bawer nedikir wekî hezkirina ku wê ji Cemal hez dikir dikare sar bibe û bê bîrkirinê. Lê çawa mezina gotiye pêl tên pêlan hinda dikin. Lê heger nişkêva xeber di dereqa kuştina Cemal de derew be û ew paş da bê, difikirî û ji wê fikra xwe xof dikişand.